Şev baş guhdar û bînerên hêja şopînerên bernameyên Êzgeha Bûyer FM li ser pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo derdora wê hûn li me guhdar dikin. Her wisa jî bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me jî temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dibe. Mêvana xeleka me vê şevê helbestwana Kurd Narîn Metînî ye. Dem baş mamoste. Dem baş. Tu bi xêr hatî. Spas. Gelek spas ji bo te mamoste Narîn. Belê guhdar û bînerên hêja berî em dest bê dîdarê bikin. Em li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana helbestvan Narîn Metînî amade kirî guhdar û temaşe bikin. Fermo. Nivîskar û helbestvana Kurd Narîn Metînî li bajarê Qamişloyê çavên xwe li jiyanê vekiriye û li dibistanên wê her sê qonaxên xwendinê, seretayî, duwayî û amadeyî bi dawî kirine. Lê weke gelek ji malbatên Kurdên Sûriyê, malbata Metînî ji nasnameya Sûriyê bêpar ma. Ji ber wê jî Metînî qebûl nebû ku xwendina zanîngehê ya fermî bixwîne. Lê ev yek nebû asteng jê re, mêvana me Narîn Metînî dibêje, Ji bo ku ez asta xwe ya zanînê bilind bikim, min berê xwe da xwendina zanîngeha online û diplom û masterê di van waran de min bi dest xistine. Geşevêdana mirovan, zanista enerjiyê, bawernameya rêveberiya karsaziyê ji zanîngeha Atlanta ya Amerîkî wergirtiye, niha jî ew zanista siyasî dixwîne. Helbestvan Narîn Metînî bi zimanê kurdî û erebî helbest, Şarê Mîdya dorpêç kirin, temenê min wenda kirin, hêvî û omîd bi mirandin. Çîrok û şanoyê dinivîsîne û gotarên cûrbicûr yên siyasî û rexneyî li gelek rojname, kovar û malperan de weşandine. Ji wan, rojnameya Bûyer Press, rojnameya Şepêla Pêşeroj û kovarên weke Zanîn, Bihar, Aso, Gulîstan, Vîn, Nercis û Mewasim û Welatê Me. Li rex nivîsînê ji sala 2005 an ve helbestvan Narîn Metînî mijûlî xebata siyasî bûye û weke jineke Kurd a serkird tê nasîn û yek ji damezrênerên şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ye û ji sala 2014 ve ew seroka şepêla pêşeroja Kurdistanî ye. Metînî ji damezrênerên jimarek komîte û saziyan e. Ew jî ev in, Komîteya Rewşen Bedirxan ya Jinê sal 1994, Komîta Jinên Kurd li Sûriyê, 2005, Berpirsa Komela Celadet Bedirxan 2005, Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê sal 2012, Seroka Tora Jina Demokrat ji sala 2013 ve, Berpirsa Navenda Aştî û Azadiyê ji Civaka Sivîl û Mafên Mirovan sal 2013, Platforma Sivîl ya Sûriyê, endama Tora Serkirdeyên Aştiyê, Encûmena Jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, endama Encûmena Sûriya Demokrat MSD ye, bêguman ew endama Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ye jî. Şeş berhemên helbestvan Narîn Metînî hîn destnivîs in, di do ji wan li ber çapê ne, ew jî ev in, Welatê min, helbest bi zimanê kurdî, Wetan bi eşe'et el-hurriye, Helbest bi zimanê erebî, Metînî anha li Qamişloyê dijî û kar û xebata nivîsîn û siyasetê dike. Belê dubare dem baş guhdar û bînerên hêja dîsa şev baş ji bo te mamoste Narîn. Gelo we bi siyasetê yan bi çand û nivîsînê dest pê kir em behsa destpêkên we bikin. Belê di destpêkê de ez spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te. Ji ber vê derfetê bi rastî ciyekî bohayê dema em li bûyer FM hazir dibin. Belê mamoste. Tiştê ez dixwazim ez bêjim bi rastî ez keça malbatek netewperest û welatparêz im, niştîmanperwer. Wek min xwe dît dema ez zarok bûm heta ez mezin bûm malbata min karê siyasî dikir. Bavê min, birayên min, apanên min. Di warê netewî de gelekî kar û xebat dikirin û li pêş bûn. Destpêkê de ez nav ez bi vî rengî mezin dibûm. Lê min dest bi nivîsandinê kir helbest nemaze. Çima ji ber min dît di warê siyasî de yanî karê siyasî gelekî giran bû bi rastî. Ji lewra min xwest ez ban gelê xwe bikim, ban hestê wa bikim û ez dixwazim hestê gelê xwe min dixwest şiyar bibe. Ji lewra dema me dest pê kir bi rastî. Bi çandê bû, bi helbestê bû. Bi çandê, bi helbestê nemaze bi zimanê kurdî. Pir baş mamosteya hêja. Niha te hin xal anî ziman ku bandora malbatê li te hebû. Em nas bikin çi hişt ku hestên neteweyî li rex we werine vejandin? Belê, bi rastî dema ez neh çûm dibistanê, dema me dît dibistan bi zimanê erebî ye, ez mat mam, ez delah mam, ji wê çaxê de bi rastî ez gelekî aciz bûm. Ez hatim malê min got çima dibistana me ne bi zimanê kurdî ye. Ew pirs ji wê çaxê wilo di bala te kişand. Rast e, ez gelekî aciz bûm, dibistana me ne bi zimanê kurdî ye. Min ji bavê xwe pirsî. Gelek pirs min jê kirin, bersiva me da. Wê çaxê min biryar da ez fêrî zimanê kurdî bibim. Aha, di wî temenî de? Belê. Belê. Baş e mamosteya hêja. Bêhtir Narîn bi nivîsên kê bandor bûye, çi kurd çi ereb em wan nas bikin? Belê, bi rastî di destpêkê de Min pirtûkê Cegerxwîn dixwendin. Belê. Ehmedê Xanê, Melayê Cezîrî, Mehmûd Derwîş ê Erebî, Nîzar Qibbanî. Mamoste eger dikarib nêzî maykê bike dibêjin deng piçkî baş e. Ah, belê. Em vê jî em vê jî li wir bikin. Kerem bike. Tamam. Berdewam bik mamosteya hêja te anî ziman hin helbestvanên ku tu bi wan bandor bûye ji wan jî Seydayê Cegerxwîn belê temam. Û Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanê gelekî min ji war dixwend û yên erebî jî Nîzar Qebbanî û Mehmûd Derwîş. Aha baş e helbestvanên ji her du cureyan te anî ziman her wiha Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Seydayê Cegerxwîn, baş e mamosteya hêja em behsa we ziman û nivîsîna bi kurdiya latînî bikin ew kengî bû hûn çawa fêrî wê bûn? Belê bi rastî dema ez di refê di dua de bûm Dema min biryar da ez fêrî zimanê kurdî bibim, keçika me dikebavê min wê çaxê malbata wa ji Tirkî daketin. Kar û xebat dikir, keçeke gelekî zîr û jêhatî bû. Niha pakrewanê yanî ji mêj di pakrewanê navê Edalet Xan bû, Şehîd Edalet. Belê bi rastî wê di refa di dua de min fêrî zimanê kurdî kir. Heta ez bûm refa hefta, wî çax yanî ji refê di du heta hefta helbest ji min re dixwendin, çîrok dixwendin, yanî bi rastî wê çaxê min digot xwezî rojek ji roja ez bim wek edalet. Aha, ji temenê heşt salan heya tu bû pola heftan nêzî 5 sal yan bêtir Edalet Xan te fêrî ziman dikir her wiha tiştên dîtir jî. Aha. Belê. Belê. Gelekî bandorayê li min bû bi rastî. Yanî bi şev û rojan ez li cem edalet bûm. Gelekî bandorayê li min bû ji ber keçeke jîr û jêhatî û pêşeng bû. Ne wek hemû keçên ê derdorê xwe bû. Ne wek keçên derdora xwe bûn. Bandorayê gelekî li min bû. Baş e, demek ji wî temenî tu dizanî bi kurdiya latînî binivîsîne. Belê. Baş e mamosteya hêja ka em li helbesteke we guhdar bikin. Belê. Tê çi ji me re bixwîne? Bi rastî helbestek 2011 me danî. Min nivîsî destpêka şoreşê de. Yanî min dît yanî Kurd diva bi şoreşvan bin ta ku şoreşa me bi ser keve. Ji lewra ez ê vê helbestê bêjim. Navê wî çi mamoste? Şoreşvan im. Şoreşvan im. Belê. Kerem bike. Şoreşvan im. Şoreş im azadîxwaz im. Agahdar û bangewaz im. Deng û vedeng û awaz im. Raperîn û berxwedan im. Dengê milet û xwedan im. Can fîdan im, can fîdan im. Feleka dem û dewran im. Mij û dûman û moran im. Pêl û şepêl û loran im. Ez agirê renge reng im. Ar û pizot û pereng im. Ez qada şoreş û ceng im. Ez bahoz û babîsok im. Pejn û tîroj û çirûsk im. Reqreqa tav û birûsk im. Ez stêr û heyv û rok im. Rist û helbest û çîrok im, ez miletê bi dîrok im. Ez lavîna dilovan im, hêza gelê bi kovan im, nama mafê mirovan im. Herdem peyama azad im, zagona dadgeh û dad im, rastî û viyan û şad im. Ez im zumîna zindana, ez im hêza canfîdana, dengê xortên pêşindana. Ez im dem û xak û çiya, vîna hejar û birçiya, rewşa bêwar û bêciya. Ez im hêsira sêwiya, ez im kesera rêwiya, ez im xweşxewana diya. Ez im wijdanê rewana, ez im dengê pakrewana, ez im peyama kerwana. Ahîn û nalîna kûr im, hêvî û gaziya dûr im, elend û spêd û nûr im. Ez im xwedana evînê, ez im bayê narevînê, ez im sembola civînê. Ez im nîşana hebûnê, ez im şoreşa yekbûnê, ez im raza serxwebûnê. Ala kesk û zer û sor im, mîtan û mîdî û lor im, berf û baran û bahor im. Ez velorînka welat im, guhertina rojhilat im, ez diyarî û xelat im, şoreşvan im, evîndar im, ez miletê birîndar im, berbanga heyva avdar im. Her hebî. Belê Narîn Xan em nas bikin. Ezmûneya we ya pêşî helbest, şano yan çîrok bû? Destpêkê di beşê helbestê nivîsandî mamosteya hêja. Belê. Bi rastî me helbest dinivîsandin destpêkê de. Ji ber min dît diva be hestê gelê Kurd yanî biheje. Belê. Gelê Kurd şiyar bibe. Ji lewra yanî Wek dibêjin, wek tê gotin destpêkê de min dest bi helbestê kir, min helbest gelekî dinivîsîn. Di taxa me de heft keçik wek bûyerekî çêbû, hadisak çêbû, her heft mirin. Wê çaxê min min dîs min ser wan nivîsî, min li bin konê eza min ji nar xwend û deng Bi rastî deng bela bû û ez helbestê dinivîsim. Ji ber berî wê min nedida diyarkirin ez helbestê dinivîsim. Hat nasîn ku tu helbestê dinivîsîne kîjan sal bû mamoste Narîn? Ji kevin de bû. Gelkî salê notî wir de? Ah, kevin bû, kevin bû. Ez biçûk bûm yanî ez 13 14 salî bûm. 13 14 salî. Baş e niha Em bêjin weke keçeke ciwan di wê çaxê de Narîn di nivîsa xwe de çi dixwest bêje? Bi rastî tiştê gelekî giring li ba me dema min xwe didît wek wek însan, wek mirov, wek jin, wek kurd yanî ez bê maf im. Ji lewra di helbestê xwe de min dixwest gelê min şiyar bibe. Gelekî banga min li ser welat bû. Gelekî min li ser welat dinivîsî, li ser jiyanê, li ser evînê, li ser azadiyê. Gelekî banga min di vî warî de bû. Baş e demek helbestên destpêkê di bêhtir neteweyî bûn. Te anî gelekî li ser welat nivîsand. Her wiha nameya te bêtir hişyarkirin bû bi mafê mirov. Mafê me yî neteweyî. Baş e, destpêkên te de mamoste Narîn niha te anî ziman ku bandora Edalet Xan gelekî li te hebû. Te nivîsên xwe pêşî kê dikirin da ku bi te re alîkar bin wan çi digot ji te re? Bi rastî nivîsê min min li ser malpera dinivîsî û min dixwendin jî. Hevalek hêja carekê hat got Kesayetek xurt wêjevan û nivîskar e û azakarê kovara Zanîn bû. Mamoste Ferhat Çelebî, Nemir Ferhat Çelebî bû. Got dixwaze helbestê we bixwîne û bibîne û dixwaze we bibîne. Bi rastî. Me wek dibêjin me hevdîtinek diyar kir û me hevdû dît. Bi rastî helbestê min dema xwendin wî ez gelekî teşcî kirim. Ji ber ku çi got dema ez helbestê te dixwînim wek ez ê cegerxwîn bixwînim. Yanî wilo gelekî bandorayê gelekî li me bû û gelekî lê guhdan li me kir. Ne tenê wilo helbestê me belav kirin li di kovara zanîn de. Her kovar helbestek belav dikir yanî. Û ne tenê wilo şevbihêrkin rewşenbîrî û helbestî me çêdikirin. Ew salên çi bûn mamoste? Ew sal salê 1956 û hefta û heta deh sal teqrîben heta 2004. Belê. Heta 2004 yanî me re bû yanî. Belê baş e mamoste. Ew pêşengê me bû yanî di warê wêjeyî de bi rastî. Him alîkar bû him jî rê dida li ber we û him jî helbestên we belav dikirin. Baş e ka niha jî em li helbestekê din guhdar bikin. Tê çi ji me re bixwînî mamoste? Hone jan e. Belê, kerem bike. Hone jan e. Li Kurdistan ji keser û ahînan şûn û bêzar moran û mij e. Dax û wax helan û fîzar dilê min diqijqije. Ji gazî û zare zar qîr û hawar cergê min dibirije. Giyanê min diherije. Zebr û sitem, zor û azar, jîn û jiyan diperije, dengê can bi zar gerdûn diheje. Hêsir û rondik dibarin, mîna baran xwîn dirije. Ey zatbaha, feridarê buha, êş û jana me veha, perwa bike li her dever û wargeha, li deşt û çiya û keleha, ji binyat û bingeha, Li kulîlk û mendalan, li perwan û guneha, Helav bike roniya meha, geş bike roja sibaha. Jîn bike demar û rewan, hest û reha, Av bide evîna zuha. Şîn bike buhişta buhar, gul û gîha, Ez ban dikim, lava dikim, ji dema mêj de ta nuha ey zatbaha. Her hebî mamosteya hêja. Baş e Narîn. Bawer im mijûliya we di siyasetê de hûn gelekî dûrî çandê kirin, çima we ev rê bijart û we şopand? Riya siyasetê. Belê. Bi rastî çiqasî di warê wêjeyê de mero kar bike rast e bandorek mezin heye lê ne wek karê siyasî ji ber nemaze em gelê Kurd em miletekî bindest in yanî. Me dît divabe em karê siyasî bikin. Ji ber çi? Ji ber bi rastî me dît yanî yanî serkirdên partiyan me dîtin gelekî bi rola xwe ranabin bi rastî. Ve bi rastî di wê demê de me dît eno min xwe dît yanî min xwe dît wek erkek li ser milê min e eno Erkê min e divabe ez bi vê role rabim. Ez berpirsyar im di ber vî miletî û vî welatî de. Ji lewra min biryar da kengî dema şepêla pêşeroja Kurd li Sûriya berî bê damezirandin mamoste Mişal Temo ev proje diyar kir û hevdîtinek ji me xwest em hevdû bibînin. Proja xwe diyarî me ji me re diyar kir. Bi rastî wê çaxê dema me ew proje dît Min dît projak bi rengekî rast û dirist e. Kar û xebat û berxwedan e ji bo gel û welat. Ji lewra bi rastî baweriya me bi karê siyasî hat. Me xwest em karê siyasî bikin da ku em jî wek hemî xelkên cîhanê azad bibin. Bijîn. Dema em azad bibin wê çaxî û dema yanî xelkên cîhanê danpêdanê bi gelê me û kêşeya me bike wê çaxê em ê karîbin yanî yanî em ê karîbin di warê wêjeyî de gelekî pêş kevin. Baş e. Niha Narîn Xan gelo yanî pirsekê din jî bikim gelo peywîst e yê siyasetmedar rewşenbîr be yan yê rewşenbîr siyasetmedar be? Belê bi rastî ez wiha dibînim kesê kesê siyasetmedar be divê bingeha wî çandeyî hebe. Diva be rewşenbîr be ji ber kesê siyasetmedar ne rewşenbîr be nikare peyama xwe bigihîne. Her wiha kesê rewşenbîr jî divê siyasetmedar be. Eger ne siyasetmedar be nikare. Peyama xwe yê rewşenbîriyê bigihîne serî ji ber hemû yanî hemû hevdu temam dike. Wêjeyî û di warê wêjeyî û siyasî û yanî hemû hevdu temam dike yanî. Aha. Wextê bibîne ev karên li ba heye ki karibe her du bi hev re îdare bike. Baş mamoste berî em ji gasîna helbestê derkevin helbest çi dayî te û çi ji te sendiye? Bi rastî helbestê hişt yanî helbestê azadî da min. Hişt yanî mejiyê me, dilê me, giyanê me azad bi bi rastî. Helbestê giyanê min xurt kir yanî giyanê min ronî kir. Hişt roniya giyanê min bigihê gelê me. Hişt enerjiya giyanê min bigihê derdorî me. Bigihê hevalên me, bigihên civaka me, bigihên Bi rastî yanî helbestê aştî da me, azadî da me, jiyan da me, hezkirin da me. Wek dibêjin giyanê min jîn kir. Belê. Çi ji te stend di helbest? Tiştek ji min nestand, tenê da. Tenê da. Baş e mamoste em niha Li ezmûneya we û nivîsîna çîrokê em behs bikin ji me re behsa nivîsîna çîroka xwe bike. Germ bike. Belê, bi rastî carekê vîstevala çîrokê çêbû wê çaxê ez tevlî wê vîstevalê bûm. Bi rastî rengê çîrokê min ne wek hemû rengên çîrokan e. Gelekî yanî çîroka min efsane ye, xeyal e û waqe jî tê de heye. Bi rastî wê demê dema min çîrok xwend yanî tiştekî neh bû li ser rewşenbîra. Belê. Li ser rewşenbîra tiştekî neh bû. Ji lewra yanî pirtûkek çîroka heye di pêşerojê de ez ê belav bikim. Ji wê demê de min nema yanî ez nema tevlî bûm ji ber bi rastî ez vala jî nabim. Ji ber em karê siyasî dikin û yanî xebata siyasî gelekî kar û xebat jêr divê. Gelekî kar û xebat cêr divê heta em wek dibêjin tiştekî qizinc bikin ji gelê xwe re. Baş niha te anî ziman ku hûn şêwazê simbolî dinivîsînin felsefî. Şêweya çîroka te mamoste ji yên kurt in yan dirêj in? Belê hinek kurt in hinek dirêj in. Her du şêweyan. Baş e em hîna behsa çîroka dikin nivîskarên çîrokan Bi aliyê nivîsîna romanê ve diçin mamoste Narîn gelo hûn bi vê riyê yan jî bi vî alî neçûne? Na bi rastî ez bi alî romanê de neçûme lê min bi rastî pirtûkek min hazir kiriye min hîn ew jî belav nekirî û hîn jî ez pê yanî pê re berdewam im şoreşa azadiyê. Yanî bi kurtî em ser şoreşên cîhanê danîne û ser şoreşên Kurdan û em derbasî şoreşa azadiyê a 2011 hatî Weke xwendineke lêkolîneke me besa te? Belê yanî gelê yanî dîrokî. Tenê min dayî xuyanîkirin çawa ev şoreş li dar ket. Belgekirinê demek. Aha. Belê. Baş e. Ev jî agahiyeke hayê me jê tê nebû. Niha eger em li helbesekê guhdar bikin wê baş be. Belê. Kerem bik. Ev helbest li ser pakrewan e. Belê, ser navê wê? Ey pakrewan. Ey pakrewan. Kerem. Helbestê min her dem yanî bang in. Bang e. Ey pakrewan. Dema Yezdan te himbêz kir, sîtavê da jiyana te. Bîranînên te şîn hatin. Bûn kulîlkên sor ji te re lava dikin û xewnên te bûn tilûrên tayen bi ronahiya rojê re çûn ava. Hêviyên te mîna şemalan vemirîn li ber bayê narevînê. Bi semfoniya şûnê re dem dîroka te dibêje. Rondikên xwînê li ser giyanê te dirêje ey pakrewan. Her hebî. Sax be, spas. Spas xweş mamoste Narîn nivîskara yan nivîskarê ku em bêjin beşên cûr bi cûr dinivîsîne dikare hevsengiyê di navbera wan çêke eger erê çawa? Belê bi rastî kesê jêhatî dikare yanî Ji ber ne mero dinivîsî yanî nivîsandin xwe ferd dike. Yanî dema mero dijî ne mero biryarê dide tê gotarê binivîsî yan çîrokê yan helbestê. Yanî wek dibêjin jiyan xwe ferz dike yanî. Niha helbest bêtir dema wê ji ber xwe tê helbest weke ilham tê gotin bi erebî. Lê çîrok bi xwe mero planekê jêr datîne, mijarekê jêr datîne. Tê dibêje ku dem ferq dike, belkî rewşa heyî carna jê bandorê dike gi mero berê xwe bide çîrokê yan helbestê. Kengî tu çîrokê dinivîsînî û kengî tu helbestê dinivîsînî? Bi rastî yanî ew jî wek dibêjin çîrok jî piyam e. Ew jî piyam jêr divê yanî ew jî Ramanek tê de heye. Ramanek tê de heye û hest jî tê de hene yanî ew jî xwe ferz dike. Ê min yanî dema meselen bûyerek çêdibe ez wextê ez gotarekî dinivîsim yanî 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 ew ew bûyer xwe ferz dike ez dinivîsim yanî ez dibînim ji erkê min ez binivîsim yanî diva bi ez berpirsiyar im ber vê nivîsandinê ez dinivîsim. Dema meselen rewşek çêdibe yanî Ji ber xwe ve ez dikim helbest û çîrok jî wisa. Aha, demek tu dibêje ew jî wê encama bandorekê li mero bi ku mero berê xwe bide nivîsînê û bi çi şêweyî ew nivîsîn derkeve helbest yan çîrok baş mamoste Narîn jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê qonaxên mezin û girîng derbas kirine. Ji ji wan jî ji wan qonaxan çand û wêjeyê niha tevgera pênûsa jinê tu dişopînin hûn çawa dibînin? Bi rastî wek min destpêkê diyar kir yanî 1950 û heta 2005 û ji wî çaxî jî me dest bi di warê rewşenbîriyê jî kir ne tenê karê siyasî û rewşenbîrî û civakî û û mafê mirovan me heme bi hev re dikir. Di wê demê de gelekî kêm bûn keç yan jin dinivîsîn. Yanî bi rastî xewna min bû rojek ji rojan û me di ber vê yekê di kar dikir ku keça kurd, jina kurd binivîse. Lê bi rastî îro ro me dît jina kurd bû şervan, bû siyasetmedar, bû rewşenbîr, bû nivîskar. Bi rastî berxwedanek mezin bûye. Şoreşek mezin li dar ketiye û wek dibêjin gelê me di wê şoreşê de berdewam e. Wek tê gotin şoreşa yanî jina kurd, keça kurd dinivîse, nivîsandinê gelekî baş in. Lê bi rastî diva bi gelekî bixwînî yanî. Yanî xwendin gelekî divê. Ta ku karî bi erkê nivîsandinê bidî. Baş e, di nerîna te de Narîn Xan li Rojava çi ji jinê kêm e? Bi rastî tiştê ji jinê kêm hezkirin e. Tenê dema jin ji xwe hez bike û ji hevdu hez bikin jin xwe bi xwe wê çaxê wê Wek dibêjin wê wê mucîzata çêkin. Bi rastî jina Kurd bi roleke mezin rabûye. Yanî dema îro ro berxwedanê dike di hemû warê siyasî, çandayî, civakî, leşkerî yanî di hemû wara dikar dike ev berxwedanî gelkî mezin e. Û jina Kurd bûye sembola aştiyê û azadiyê li cîhanê tevdî wek yanî hat xuyanîkirin. Ji lewra diva be tenê tiştê jê kêm hezkirin e. Çawa ji xwe hez bikin û ji hevdu hez bikin. Mebesta te bawerî baweriya wê bi nefsa wê yan jî bêtir bê. Belê. Ev yek li ba jina Kurd em bêjin hîna kêm e. Kêmbûn heye. Dibe ku ev sedem bû ku berê pênûs kêm bûn, pênûsên jin. Niha ev yek hîn tê xwestin ku jin bêhtir baweriyê bi xwe bîne ku dikare guherînê çêke û dikare bandorê jî bike. Belê. Bi rastî yanî yanî jin keça erdê ye. Erd dide û jin dide. Jin dema yanî dema biryarê bide kar bike û raman bibe û wek dibê hestê xwe bi kar bîne wê gelekî kar yanî wê gelekî kara bike. Wê gelekî pêşketinê û guhertinê û serkeftinê ava bike yanî. Belê. Baş e eger bipirsim ji we Narîn Xan siyaset yan wêje hûn ê çi hilbijêrin? Bi rastî ez siyasetê hildibijêrim ji ber heta ku danpêdan bi kêşeya me nebe, bi gelê Kurd nebe ez ez narawestim. Di nav re ez karê wêjeyî dikim yanî. Ji ber ez endam di Yekîtiya Nivîskarên Kurd de jî. Belê. Bi rastî ez kongreyê wa jî pîroz dikim. Belê em jî pîroz dikin kongreyên wan. Ji lewra yanî ez karê siyasî bêtir hildibijêrim çima ji ber yanî hîn danpêdan bi me nebûyî wek miletek azadî serbixwe. Belê, tu dibînî hîn rewş tê xwestin ku bêhtir di warê siyasî de xebata xwe bêhtir berdewam bike. Eger em bêjin Narîn Xan di navbera wêje yan siyaset hilbijêre wê siyaset hilbijêre. Belê, ez ez vê yekê hildibijêrim ji ber çi? Ji ber bi rastî gelek kar û xebat divê. Yanî kurd hemû wara dimêrxas in, her tim di siyasetê dişkin. Ji ber vê yekê gelek kar û xebatê siyasî divê. Em yanî Partiyên Kurdî heme bi hev re kar bikin. Em çawa karîbin pêkhatiyên din bidin qebûlkirin, yanî kêşeya xwe ji war bidin qebûlkirin, baweriya wa bi kêşeya me bê û bi me bê. Em çawa karin ji hêzên siyasî ê navdewletî re bihêlin piştgiriya me bikin, piştgiriya kêşeya me bikin. Em wek miletek azad û serbixwe bijîn ser xaka xwe û wek hemû miletên cîhanê bijîn. Belê. Baş dikan ha jî em li helbesteke we guhdar bikin. Belê. Welatê min di bêdengiya jînê de neyara sitem barand, şarê Mîdya dorpêç kirin, temenê min wenda kirin, hêvî û omîd vemirandin, sawêr belawela kirin, dem westiyaye. Manda nexuyaye, seqem û serma ye, buhara ronîdar li ber taya mirinê ye. Roj li ber ava tîrêjên binefşî dişîne. Tarî dibare, şevê xwe reş girê da. Li bayebana valahî ez mam di rê de. Qîr û nalîn û azar e, şûn û xemgînî bêzar e. Stêrkan xatir xwestin. Ezman giriya bi ser rûndikên min de. Ma ez çi bikim? Evîna min namire, agirê dilê min venamire, lê min cegerê xwe da ber bayê felekê û cergê min hênik nabe welatê min. Spas ji bo te mamoste Narîn. Spas xweş. Narîn Xan, ji xwe şeş berhemên we hene gelo çima heta niha dest dinivîsin? Em behsa wan, naveroka wan bikin. Bi rastî ana di berhem hazir kirine. Li ber çapê ne. Demek nêzîk wê çap bibe. Bi rastî çima dest nivîsin ji ber bi rastî Yanî karê siyasî derfetê nade me ez li ser rûnim û çap bikim. Baş e ew berhemê çi ne mamoste? Ê çîrokan e yan ê helbest û çîrokan? Belê pirtûkek jê çîrok in. Navê wê heye? Min nav lê nekirî bi rastî. Belê. Û çar pirtûk helbest in. Pirtûkek jê ê helbestî flaş in û di do klasîk in. Belê. Û yek nûjen û yek din jî. Baş e, dêmek bi her du cureyên nivîsîna helbestê di boxçika we de heye. Hêvîdar in di demên pêş de ew berhem bên çapkirin. Baş e, şîreta Narîn Xanê ji bo keç û jinên ku yên derbasî warê siyasetê û wêjeyê bûne. Belê, bi rastî şîreta min ji war e, yanî gelekî dest pê bikin bi zanîn û zanistiyê. Yanî çiqas zanîn û zanistiyê yanî di vê riyê diherin, ew qasî wê pêşkevin, ew qasî wê ramanê wan xurt bibin, wê gelek raman wek dibêjin ji war çêbibin, wê karîbin bêtir binivîsin, wê karîbin hestê xwe bêtir diyar bikin, wê karibin di çîrokê de bêtir pêşkevin. Yanî bi rastî şîreta min ji war e zanîn û zanistî ye. Him bixwînin him jî bi awayekî em bêjin pispor binivîsînin. Berê xwe bidin ew xwendina ku mero dizane çawa Mebesta te ji zanistî ev yek e ku bi pisporî binivîsîne. Baş e di dawiyê de ji xwe dema me jî nema mamoste Narîn tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Belê bi rastî ez serbilind im bi gelê xwe, bi gelê xwe yê ku li ser xaka xwe ma. Ez serbilind im bi vî gelê qehreman yê ku ji hemû aliyan kar dike, di warê siyasî û çandayî û civakî û yasayî û leşkerî di hemû waran de xwe diparêze. Yanî di hemû di hemû waran de pêş dikeve roj bi roj. Bi rastî ez silavên azadiyê ji war dişînim û ez hêvîdar im di demek nêzîk de Wê danpêdan bi gelê me bibe û em ê azad bibin. Înşaellah em ê azad bibin. Helbestvana Kurd Narîn Metînî ez gelekî spasiya te dikim ku îroj tu wî mêvana Bûyer FM û bernameya Şevhest. Her wisa jî gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.